Em wek şervanên YPJ'ê ne komplo tenê ne li ser Rêbertiyê hatiye kirin, li komplo li ser hemî tevahî gelê Kurd hatiye kirin û em vê tiştî qebûl nakin û em ê her ber xwe bidin, em ê her her tekoşîn bikin heta ku Rêberê me bi fîzîkî azad bibe. Rêberê me bi fîzîkî girtiye ema fikrê xwe li tevahî cîhanê hatiye belavkirin û ev dijminê hov ti carî nikane Rêbertiya me bixîne û gelê Kurd bixîne û gelê Kurd tune bike. Em ê her ber xwe bidin, em her tekoşîn bikin ku em ê dijminê xwe bin bixînin. Ev komployê ku li ser seroketî li hember seroketî tê kirin, komployekî navnetewî ye. Ne komployekî ji bo şexsekî tenê, ji bo neteweyekî Kurd e, bi taybet netewê Kurd. Ji ber ku bi hezar salan netewê Kurd hatine ji çandê xwe dûrxistin. Ev jî bi şexsê seroketî de dixwestin pêk bînin. Ji bo wî jî berxwedaniya ku Rêbertî dida meşandin, Heta rîjo me hêrûr berxwedaniyekî bê hempa ye. Mesela di zindana Îmralê de nefes girtin bê le bi serê xwe berxwedaniyekî ye. Ji bo vî mijarê jî mesela em vê derê ne niha ji bo Rêbertî û ji bo gelê xwe berxwedaniyekî bê hempa em didin meşandin. Ji rojê Rêbertî hatiye girtin heya vî rojê jî em ê berxwe bidin jî heya dilopê xwînê xwe yê taliyê jî em ê berxwe bidin. Ser ji bûna roja 15 Îsbatê him hestê xwe û him wateyê vê rojê dixwazim bînin ser ziman. Di 15 Îsbatê heta 1999 de wisa dijmin komplo li ser Rêbertî da kirin. Bi vê komployê dixwast wisa gelê Kurd û hemî tevgerê wisa tune bike û bê îrade bike. Lê Rêbertî ev çita qebûl nekir û nehişt ku ev zêdetir ew bibe. Rêbertî hîn zêdetir Îmralê xiste navenda têkoşînê û ya berxwedaniyê. Nêzî 34 salan me tu agahî ji Rêbertî negirt, lê piştî ku me agahiyên û hevdîtinên ku bi Rêbertî re çêbûn û pêvajoyê ku Rêbertî dabû destpêkirin, ji bona me destpêkê moral û manewiyetekî pir mezin bû. Me gelek tiştên ku Rêbertî ji bo me, ji bo kesayetê me jî, ji bo tevahî gelê me jî got, Hewldanên me yê ku bixin pratîk. Bi van salên dawî de mesela agahiyên ku ji rêbertiya me hatine girtin ê hiştkî manewiyet û moralekî di nava gel de çêbibe ji ber yanî viya jî yanî mirov dikare bibêje taybet bi va her du salên dawî de 2025 26 Ev yanî salên dawî de tevger bi sayê rêbertî tê meşandin. Hem perspektîfên rêbertî yên dema nû ya de manîfestoya civaka demokratîk rastî jî bi xwe re guhertinek û veguhertinekî ne normal çêkir. Yanî hîç te bixwazibe hîç te cîhan hemû bihejîne.